Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partî ji gelek aliyan ve dixwaze ku dengê xwe bilind bike, da ku tena serê xwe bibe desthilatdar. Piştî teqîna Pirs û Sêdewleta Tirkiye operasyonên hewayî li ser Daişê pêkanîn û ev yek wek manevraya AK Partiye hate dîtin ku dixwaze nêrîna xelkê Bakur li ser xwe bide guhertin. Akademisyen vê yekê wek gaveke nîvcomayî dibînin. DAEŞ'e yönelen operasyonun çok Operasyonên li ser Daişê di çarçoveyekî teng de çêbû û berdewam jî nekir. Ji ber vê yekê dengderên Bakurê Kurdistanê hîn di wê baweriyê de ne ku hikûmet baweyekî rastexînî şerê Daişê nake. Ev yek jî dê bandorekên neyînî li ser dengên AK Partiye yên Bakurê Kurdistanê bike. tırları meselesiydi. Her çiqas akademisyen dibêjin operasyonên li ser Daişê gavên Erênî ne dîsa jî amaje dikin nikare were pêşbînîkirin ku dê bandora wê li hilbijartinan bibe an na. Ev operasyon hatta tu hafta hatta vakta seçimi karbe ne nemdizana robrotên guhertin gava ku operasyonên mezin birasî servan çêbibin belkî îsan etkiya raya bika. Ev olaya li ser hikûmeta niha ku seriya ji wan baş bî ne baş bî rayan pir bikekên bika ne belû ama hafta dawîn pir mühîm e. Operasyonên dewletê yên li ser baregehên PKK û Daişê li Bakurê Kurdistanê ji hev cuda tên nirxandin û akademisyen amaje dikin ku dê AK Partî li Bakurê Kurdistanê negihîje rewşa berê. Akademisyen amaje dikin ku operasyonên hewayî yên li ser Daişê bayeke Erênî bixware anî ji bo dengdêran. Lê teqîna Enqereyê ev bayê Erênî ji holê rakir. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.